Çax û demê we xweş be temaşevan û guhdarên dengê Dirbêsiyê FM. Carek dî em li we vegeriyan bi xelekekî nû ji quncika me ya gotinê pêşiya. Gotina me yê pêşiya ya îro jî dibêje, Para gerroka çû ber papîsoka. Ka em hev re minerin bê gelê navçeya Dirbêsiyê çi wateyê didin vê gotinê. Merheba. Heren. Çayê xalo. Sax ya. Dikarin te nas bikin? He? Em dikarin te nas bikin? Ez ji Dirbêsiyê me. Tu ji vê de ji Dirbêsiyê? He. Û tu xalo? Ez jî ji Dirbêsiyê. Navê te çi ye? Hesen. Ser çava xalo. Ez ê pirsekê ji we bikim gotinek pêşiyê me ye, gotinek bav û kalê me ye. Dibêje para geroka çû ber papîsoka. Erê wele. Ê hûn watayê nas dikin, manayê nas dikin? Mana wê yanî papîsoka berradayî, digerin parayî. Yanî ê digere perayî dere. Erê wê. Ne wilo? Erê wê. Û tu xalo çi manê di vê gotinê? Wekû ye zî ez jî nizanim. Tiştekî lê zêde nake? Na. Eywa ê de xêr saeta we xweş be. Sağ ol. Merhaba xaltîkê. Ser çava li ser. Çawayî? Sax be. Em kar te nas bikin. Henîfa Ehmed Gaso ji bajarê Dirbêsiyê. Wat hatî vê de xudra dikir qey xudra wan ji bo we ji malê lazim e çawa? Erê wela em her sibe tên xudra xwe dibin. Ê baş. Ê karê rojane yî vaye em tên dikin em çi bikin. Ê saeta te xweş be. Xweştir. Em dikarin pirseke ji te bikin xaltî? Ka bêj. Gotinek bav û kalê me heye, gotinek gotinek pêşiyayê bav û kalê me ye. Dibêje para geroka çû ber bavîsoka. Erê ve para geroka çû ber bavîsoka yekî ji xwe re neke û ji xwe re karê xwe neke û tiştê xwe neke ew tiştekî ji dinyayê fehm nake para wî çû. Yanî ê ser karê xwe nesekin û bigere. Tişkî tiştekî wî tune. Tiştekî bi ser tişkî nake. Tişkî wî tune. Ne wilo? Erê. Ê saet xweş bi xaltî. Xweştir. Merhaba xalo. Ahlen. Çawayî? Sax be. Em dikarin te nas bikin xalo? He? Em dikarin te nas bikin? Ah. Navê te çi ye? Navê min Subhî. Ji vê de ji Dirbêsiyê ye? Subhiyê a Subhiyê şîşê ji Dirbêsiyê. Eywa ser çava xalê. Xweş te razî. Xalo em ê pirseke ji te bikin gotinek bav û kalê me ye, gotinek pêşiya ye. Ah. Dibêje berra geroka çû ber pavtîsoka. Arê werê. Ê çi mana wî? Mana wê nû bêkar e. Çawa yanî bêkar? Bêkar yanî ne karek ne emelek gera babîsoka. Yanî digere û ne kar dike û ne emelek. Îstîfade nake. Ne emelekê tiştekî gibî li mala xwe tune. Tu fêdê li ehlê xwe wan nake. Fêdê li ehlê xwe nake. Eywa. Ê saet xweş bi xalo. Ehlen we sehlen. Merhaba ji ser xaltîkê. Ser çava. Çawa yî? Sax bî. Çawa yî? Sax bi xaltîkê. Em dikarin te nas bikin? Wala ez ji gundan me. Tu navê te çi yî? Navê min Zekiya Silo. Tu ji çi gundî xaltîkê? Sorsork. Ser çava. Xaltîkê gotinek pêşiyê me heyî gotinek bav û kala. Dibêje pera geroka çû ber papîsoka. Ê geriya tabayê çû. Negeriya Negeriya tabayê. Yani insanê bigere perayî derê. E derê nagê ser. Bes ê ser karê xwe bisekine Ew ê perayî bigê. Wê bigê. Ne wilo? Erê wele. Dev manê dibê. Ê saet xweş bi xaltî. Sax be. Merhaba xan. Ehlen û sehlen ser çawa. Çawa yî? Sax bin Xwedê ji we razî Em be. dikarin te nas bikin? Ez helbestvan Brahîm Berc ji bajarê Dirbêsiyê me. Gotinek pêşiyê me heye dibêje pera geroka çû ber babîsoka. Çû ber babîsoka ji ber kesê ki rast dibe ya. Babîsok yanî êk ne li cihê xwe be te dî pa dikin pişt dikin mesela tişta ew yê hanê ku çûyî ne ne mewcûd e ê wexta tê dibe ka para min dibe Ara geroka çû babîsoka ber babîsoka. Yanî ê bigere bigere tiştekî namîne. Ê gê ne li çûna xwe bê tiştekî wî tişta tune yî. Ev ya yê. Ev yanî cewaba ê xwanê yî bersiv xuya yî. Ê gerok çûn yanî çû ber taba wan çû. Hatî hatî ka xwarinê mesel bê ya bo tu heya niha natî geriya xwarina te çû. Wellahî taba te çû yek peyvek dijî yek dibê taba xelef çû ber telef. Ew jî xelef jî çû bertelef çi qeşe kir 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 taliya tarîx çû bertelef yanî tiştekî wî nav tişta tune yê. Hinek dikin hinek dixwin. Erê rast xalo. Ê xalo ka ji me re helbestekê bêj. Ê wela ez ê çi bêjim ez hafiz nakim welleh ez hafiz nakim. Hema te çi hafiz? Welleh ez ê serê wan yekê bêjim bes hafiz nakim. Hema bê. Dibê beyanî xweş ey gula geş ez sûn dixwim bi wan çavê reş ji bêhna te bû min serxweş ji pencerê rû derîne tu zanî ez evîndar im. Hew dikarim dil biarim ger bimirim jî ji birnarim ji pencerê bimeyzîne tu zanî ku ez dildar im. Yani ez gişî hewz nakim. Gelkî spas. Spas ya ser serê me, ser çavê me. Hûn sax bin, hûn sax bin, hûn jî ji vî miletî re sax bin. Merhaba ji te re. Erlen ser çav baba. Çayê xalo. Sax baba. Em dikarin te nas bikin xalo. He? Em dikarin te nas bikin. Nas bike çi bê vey? Lê navê te çi ye? İbrahim. Te ji vê de ji Dirbêsiyê yî? Na xwedê ez ji gundan me. Mala xwe em li vir ez ê herim cem wan. Tu ji çi gundî yî? Gola. Eywa ser çava. Xalo pirsek heye ez ê ji te bikim. Gotinek bav û kalê me yî. Gotinek pêşiya yî. Dibêje perra gerroka çû ber pavîsoka. Çi mana wî? Gerroka çû pavîsoka yanî çawa? Wela mana wê ez zanim bes min ji bîr kiriye. Wilo bîn bala xwe. Bi Xwedê nema tê hişê me. Hey ev peyvaya rast e çêbûyî gelek caran. Yanî ne ino kesê digerê û wer li gerê bê û kar û emelekî ji xwe re neke tiştekî ser tişkî naxe. Ê helbetê ma me re kar neke û me re ji xwe re di ber xwe nede û me re neşixul û me re wa nere wa bê hevkî me re bê bieyşê ji xwe re ma me re pal de dixew de kes nade me re tişkî. Welleh nade Ji ber wilo bav û kalê me digot pehra keroka çû ber wan. Erê yanî wî pal dida ji xwe re radiket û ji xwe re nedişixulî ji xwe re di ber xwe nedida vir de nediçû wê de nediçû ma rast e rizqê ma rizq nek tu pal de û rizq Xwedê Teala bîn bi te na dibê tu di ber xwe bidê cîhata xwe bike di ber zarokê xwe de di ber ca xwe de di ber bavê xwe de bavê te te xwedî kir ca te te xwedî kir tu jî bi firê ket tu jî jêr ez ê tê wan xwedî bike ev Dewranê derre em ê herin û em ê bên. Wextê çê dibê zarok çê dibên kêfa wan tê dikenin wextê derin digirîn. Wella ev babo dinya ev û derbas be a ser çavên babo. Belê temaşevan û guhdarê me ji xwe li vê derê jî em dikin dawiya xeleka xwe ya gotinê pêşiya ji bo îro. Ji xwe gotina pêşiya av me re jî digot, Para gerroka çû ber babîstoka. Xelkên navçeya Dirbêsiyê jî her yek û li gorî xwe wate da da vê gotinê. Lê wateya wê dibêje dema ku kes li ser rizqê xwe nesekine, mirov ser rizqê xwe nesekine, tiştekî bi ser tişkî naxe û tebayê giş valatî derdikeve. Fejêr dibêjin para gerroka çû ber babîstoka. Li benda me bin heta hefteya bê bi xelekekî nû. Ji quncika me ya gotinê pêşiya, niha jî em li ber dibêjin bi xatirê we wan er şad û bextewar bin.